Dema xweş bibînerên hêja îro hevdeyê mijdar 2022 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanê herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja piştî çend heftên ji bêdengiyên li herêma deryayî îro bajarên Odessa û Dnipro yên Ukraynayê yê bon armanca êrîşa mûşekên Rûsî li gorî rêveberiya Kîevê ji ber êrîşê herî kêm 15 kes birîndar bûne û zirar li jêrzemînên her du bajaran bûne. Di vê navberê de Warsaw û NATO teqez kirin ku mûşeka li Polonyayê ketî ji aliyê Ukraynayê ve hatiye avêtin û vê yekê weke şaştiyek ya teknîkî jî bi nav kirin. Piştî demeke dirêj herêma başûrê Ukraynayê dîsa bû armanca êrişên artêşa Rûsyayê. Li gorî rayedarên Ukraynî, bajarên Odessa û Dnipro ji aliyê mûşekên Rûs ve hatin bombebarankirin. Heman rayedaran diyar kir ku di mûşek ji aliyê pergala parastina asmanî ve hatine bêbandorkirin. Di encama êrişan de 15 kes birîndar bûne û zerar li jêr zemîna her du bajaran bûye. Li aliyê din ji ber zêdebûna êrişên li dijî jêrzemînên Ukraynayê rewşa jiyanê bi taybet li Kîevê giran dibe. Ji ber vê dema qutkirina eleketrîkê li bajêr hatiye zêdekirin. Di vê navberê de mûşeka ku roja sêşemê li xaka Polonyayê ketî hê jî di rojevê de ye. Her çendî kêliya pêşî ya bûyerê NATO û Ukrayna Moskow berpirsyar nîşan dabin jî lê ev helwest hate guhertin. Vê yekê rê li ber zêdebûna fikarên şerekî nû yê cîhanî vekir. Lê paşê hem Warso û hem jî NATO eşkere kirin ku mûşeka li Polonya ketî ji aliyê Ukraynayê ve hatiye avêtin. Berpirsên NATO û Polonyayê ragihandin ku îhtîmaleke mezin mûşek bi şaştî hatiye avêtin. Contact Group for Ukraine to coordinate the support NATO allies and. Tevî vê yekê jî Sekreterê NATO Stoltenberg hê jî îdia dike ku Rûsya berpirsyar e. Ji bo dirêjkirina peymana korîdora genim a navbera Rûsya û Ukraynayê de li hevkirin pêk hat, hate ragandin ku peyman wê çar mehên din jî bê dirêjkirin. Peymana korîdora genim a di navbera Rûsya û Ukraynayê de ku tirmeha borî li Stenbolê hatibû îmzekirin û di nozdehê mijdarê de bi dawî dibe, tê dirêjkirin. Ukrayna peyama ji bo dirêjkirina peymanê li hevkirinek çêbûye ragihand. Almost 10,000 kilometers of state roads. Now we already have quite a good connection between all regional centers. Wezîrê Binesaziyê yê Ukraynayê Oleksandr Kobrakov li ser Twitterê daxuyaniyek da û diyar kir ku peymana bi fermî bi navê Însiyatîfa Genimê Deryaya Reş tê binavkirin wê 20 rojan bê dirêjkirin. Kobrakov diyar kir ku peyman wê di şert û mercên heyî de bimîne. The situation in Myanmar is an unending nightmare for the people of the country. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres jî got, Em pêşwazî li peymana hemû aliyan a ji bo dewamkirina Însiyatîfa Genimê Deryaya Reş ji bo hêsankirina hinardekirina bi ewleya dexil, xurek û gubre ji Ukraynayê bi rêya deryayê dikin. Guterres her wiha soza Netewên Yekbûyî dubare kir û wê astengiyên li pêşiya hinartina xurek û gubreya Rûsyayê bi tevahî rake. Daxuyaniya Guterres ji aliyê Navenda Koordînasyon Hevbeş a ku çavdêriya bi cih anîna sozên di çarçoveya Peymana Genim de dike û xebatên di vî warî de koordîne dike hat parvekirin. Di vê navenda li Stenbolê de nûnerên Rûsya, Ukrayna, Tirkiye û Netewên Yekbûyî hene. Peymana Korîdora Genim di 22 Tîrmeha 2022 de bi navbeynkariya Tirkiye û Netewên Yekbûyî li Stenbolê hatibû îmzekirin. Di dema pêvajoya korîdorê navbera yekê Tebax heta 29 Cotmehê de 195 keştiyên ji genim barkirî gihiştin benderên diyarkirî. Hat diyarkirin ku 47% genim di korîdorê re derbas bûye bo Ewropa. 20% bo Asya, 16% bo Tirkiye, 30% bo Afrîkayê û 4% jî derbazî welatên din yên Rojhilata Navîn hatiye kirin. Li Îran û Rojhilatê Kurdistanê serhildana jinan ku pêşengtî jê re dikin derbazî qonaxeke nû bûye. Grevên li welat û geşkirina agirê serhildanê hikûmeta Îranê tengav kiriye doh careke din ji ber êrişên hêzên rejîmê rojeke bi xwîn derbas bû tê gotin di xwepêşandanan de 15 kes hatine kuştin. Di 14 Îlûnê de jina Kurd Jîna Emînî ji ber hinek derketina porê wê ji aliyê polîsên hîcab ve rastî êrişê hat. Piştî sê roj di nexweşxaneyê de ma jiyana xwe ji dest da. Her çendî rejîma Îranê xwest kuştina Jîna Emînî weke mirineke asayî nîşan bide jî lê malbat û welatparêzên Rojhilatê Kurdistanê vê yekê red dikin. Di sibeha 17 Îlûnê de welatiyan merasîmek berfireh li dar xistin û bi dirûşmeyên dijî hikûmeta Îranê Jîna Emînî spartin axê. Merasîm û spartina axê bû destpêka xwepêşandan û çalakiyên gelê Rojhilatê Kurdistan û Îranê. Xwepêşandan û çalakî di demeke kin de li seranserî Îranê belav bû. Li gor bîlanço û agahiyên ku Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê belav kirî, di xwepêşandanan de heta niha 342 kes hatine kuştin. Ji van 43 kes temenê wan di bin 18 salî de ne. Doh jî li gelek bajarên Kurdan û Îranê çalakî dewam bûn. Di çalakiyên ku bi xwîn derbas bûn de qala kuştina 15 kesan ji aliyê hêzên rejîma Îranê ve tê kirin. Li bajarên Sine, Bokan, Seqiz, Kamyaran, Bane, Qurwe, Mehabad, Dîwandere, Kirmanşan, Îlam, Abdanan, Urmiye û gelek navçeyên din xwepêşandan û çalakî dewam bûn. Li gor çalakvanên mafê mirovan û çavkaniyên ji Rojhilatê Kurdistanê di xwepêşandanên şeva borî de herî kêm pênc kesan jiyana xwe ji dest dane. Her wiha li ser asta Îranê jî li bajarên Tehran, Meşhed, Esfahan, Şîraz, Tewrêz, Kirman, Bûşehr, Bender Ebas û gelek cihên din xwepêşandan dewam bûn. Li bajarê Xorîstanê yê Îranê li gorî medyaya fermî ya hikûmetê ji aliyê du kesên li ser motor ve gule li xwepêşanderan hatiye barandin û di encamê de heft xwepêşander hatine kuştin. Lê heta niha ti aliyên ser bi xwe vê bûyerê piştrast nekirine. Li bajarê Semîromî yê Esfahanê weke medyaya fermî ya hikûmetê ragihandî herî kêm sê xwepêşandar hatine kuştin. Li Esfahanê jî qala kuştina du endamên hêzên Besîc û birîndarbûna şeş kesên din tê kirin. Agir bi balafirxaneya Bexdayê ket di nava sê rojan de ev cara duyemîna agir bi balafirxaneyê dikeve. Serokwezîrê Iraqê berpirsên balafirxaneya Bexdayê jî ji kar dûr xist. Gorî agahiyên danê seharê şewat dest pê kiriye û bandora xwe li Termînala navîn a salona VIP ku gelek wesayîtên li balafirgehê kir. Çavkaniyên nêzîkî hikûmeta Iraqê ji ajansa Rojnewsê re ragihand ku Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî ji ber şewatê biryar da ku rêveberê balafirxaneya navnetewî ya Bexdayê Elî Teqê û Serokê Desteya Desthilatdariya Balafirxaneyan Medenî ya Iraqê Naîl Seîd ji kar dûr bixe. Di danê sibehê de Sudanî li gel wezîrên navxweyî ji bo lêkolînkirina agirê bi balafirxaneyê ketê serdana balafirxaneya navnetewî ya Bexdayê kir. Rêveberiya Parastina Sivîlan a Bexdayê ragihand ku cara duyem e agireke mezin di balafirxaneya navnetewî ya Bexdayê de derket. Her wiha diyar kir ku bi 15 tîmên agirkujî karîna agir kontrol bikin. Di 15 mehê de jî agir bi beşeke balafirxaneyê ketibû û. Di wê di wê şewatê de jî sê kes birîndar bûbûn. Wezîrê Derve yê Yewnanistanê Nikos Dendias bi serdaneke fermî çû Lîbyayê lê Dendias li paytext Trablosê ji balefirê peya nebû û plana xwe ya li bajar jî betal kir. Piştre Dendias derbasî Bîngaziya li rojhilatê Lîbyayê bû. Dendias plan dikir ku li Trablosê bi Serokê Konseya Serokatiyê yê Lîbyayê Muhammed Yunus El Menfî re hevdîtinê bike. Wezîra Derve ya Lîbyayê Necla Menqoş li balafirgeha Tarablosê li benda pêşwazîkirina Dendiyaz bû. Wezareta Lîbyayê diyar kir ku Dendiyaz bêyî ku sedemekê diyar bike ji balafirê de neketiye û ji welat derketiye. Wezaretê ev yek jî weke bêrêziya li hemberî Lîbyayê pênase kir. Ev bûyer di navbera Atîna û Tarablosê de bû sedema aloziyê. Ev demek e li Lîbyayê du hikûmetên cuda bi serokatiya Ebdulhemîd Dibeybe û Fethî Başaxa hene. Ji ber têkiliyên hikûmeta Debeybe ya bi Tirkiyê re Yewnan, Misir û Komara Qibrisê nerazî ne. Hikûmeta Başaagayê ya li Tabrukê jî li dijî vê peymanên di navbera Tirkiye û hikûmeta Dibeybe ya bi Enqereyê re derdikeve. Koreya Bakur ranaweste ceribandina mûşekên balîstîkî ya ber bi deryaya Japonyayê ve careke din ev welat xistine nava tevgerê. Fermandariya Seulê ragihand ku rêveberiya Pyongyangê mûşekeke balîstîk ya ber bi deryaya Rojhilat ango deryaya Japonyayê ve avêtiye. Ji destpêka salê ve her dengê mûşekek ji nava Kurya Bakur tê, rêveberiyên Kurya Başûr û Japonya dikevin nava alarmê. Hikûmeta Pyongyangê mûşekeke din ya blastîkî ceriband. Li gorî daxuyaniya Sererkaniya Hevbeş, mûşekeke blastîk a menzîla kurt a ku ji Kangwon, Ji paravên rojhilatî Kurya Bakur hatî avêtin, li nava derya Deryaya Japonyayê ketiye. Jeribandina mûşekê li gorî saeta herêmî saet 10:48 deqan pêk hatî. Hikûmeta Japonyayê ragihand ku îhtîmala ketina mûşeka blastîk a li herêma aboriya taybet a neteweyî ya Japonyayê hê di qonaxa piştrastkirinê de ye. Sekreterê Kabîneya Japonyayê Matsuno Hirokazu ragihand ku zanyariyên li ser mûşekê di qonaxa analîzê de ne û welatê wî wê li ser hevkariya Amerîka û Korya Başûr dewam be. Hêjayî gotinê ye, ev ceribandin piştî ku rêveberiya Pyongyangê gefa eger Amerîka li ser kampanyaya berhevkirina astengkirinê ya li herêmê bidomînin ew ê çalakiyeke leşkerî bi tundtir pêk bînin hat. DPRK's nuclear weapons are non-negotiable unless the US. Wezîrê Karê Derve yê Kurya Bakur Choi Son-hui got, Amerîka her ku di pêşinyara xwe ya pêşdebirinê ya berfireh ya ji bo hevalbendên xwe de israr bike û çalakiyên xwe yên leşkerî yên provîkatîf li nîvgirava Kurya zêde bike, wê rûbirûna leşkerî ya Kurya Bakur ewqas dijwartir bibe. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Kurya Başûr Moon Hong-sik diyar kir ku hevkariya ewlehiyê ya di navbera Kurya Başûr, Amerîka û Japonyayê de pir girîng e. Serokê Komîteya Têkiliyên Derve ya Senatoya Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Menendez got divê leşkerekî Tirkiyeyê jî li Qibrisê nemîne. Menendez anî ziman ku nabe ew balefirên F-16 bidin destê Erdogan. Serokê Komîteya Têkiliyên Derve ya Senatoya Amerîkayê Senator Robert Menendez di çalakiya onlayn ya ku ji aliyê Komîteya Koordînasyona Têkoşîna Qibrisê ve bi boneya sênehemîn salvegera serxwebûnê Dewleta sexte ya Tirkiya Qibrisê hate lidarxistin de axivî. Menendez got, Divê leşkerên Tirkiye ji giravên Qibrisê derkeve. Di demeke ku Erdogan li Qibrisê û yên din dixwaze hêza xwe nîşan bide de, piştevaniya Amerîka ya li kêleka Komara Qibrisê hîn girîngtir dibe. Menendez îşaret bi xaka Qibrisê ya ji aliyê Tirkiyeyê ve hatiye dagirkirin kir û wiha got, Divê metirsiya li ser herêmên dagirkirî cidî bê dîtin. Divê Amerîka balefirên şer yên F-16 nede destê Erdogan. Heta ku Tirkiye dest ji tevgerên xwe yên êrişkar yên li herêmê bernede, ez firotina F-16yan napejirînim. Di hilbijartinên navberê yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de encamên dawê êdî zelal dibin di demeke ku jimartina dengan dewam dike de komargeran li Meclisa Nûneran jimara kursiyên xwe gihandin 218 an, bi vê yekê re jî li meclisê piraniya pêwist ket destê komargeran. Heştê Mijdarê li Dewletên Yekbûyên Emerîkayê hilbijartinên navberê pêk hatin. Welatî ji bo diyarkirina nûnerên xwe yên li meclis û kongresê deng dan. Di demekî ku encama hilbijartinê yên dawî nehatî ragihandin de, Partiya Komarger li Meclisa Nûneran piraniya pêwîst ya kursiyan bi dest xist. Hîna jimartina dengan ya li eyaletên herî jimara dengdêran lê zêde ye yên wekî Kalîforniya û Kolorado dewam dike. Li gorî nûçeya Associated Press, komargeran navçeyeke din li Kalîforniyayê bi dest xistin. Bi vê yekê re jimara kursiyên li Meclisa Nûneran derket 218. Bi gotineke din ev yek tê wateya piraniya kursiyên li meclisê bi dest xistiye. Ji aliyekî din ve Demokratan heta niha 210 kursî bi dest xistine lê heft navçe li Kalîforniya û Koloradoyê hene ku hîna encamên wan nediyar in. Ji van sê komarî û çar jî demokrat in. Partiya ku 218 kursiyên Meclisa Nûneran bi dest xistiye piraniyê bi dest dixe. Bi vê yekê re Serokatiya Komîsyonê di nav de Serokê Meclisê jî bi dest dixe. Kevin McCarthy ku tê payîn bibe Serokê Meclisa Nûneran li ser hesabê xwe yê Twitterê serketina komargeran eşkere kir wiha got, Komarparêzan Meclisa Nûneran ji Pelosî stend. Gelê Amerîka amade ye ber bi riyeke nû û endamên komarger yên li Meclisa Nûneran jî ji bo vê yekê amade ne. Serokê Amerîka Joe Biden pîrozbahiya McCarthy kir û got, ew amade ye bi komargeran re bixebite. Biden got, Wekî ku min hefteya borî got, pêşeroj pir bi qîmet e ku mirov nekeve destê şerên siyasî. Gelê Amerîka dixwaze em ji bo wan kar bikin, em dixwazin em bala xwe bidin ser tiştên ku ji wan re girîng in û jiyana wan baştir bikin. Li Meclisa Nûneran ket destê Komarger û Senato ji destê Demokratan de ma. Li gorî qanûnên Amerîka dema jimara senatoran weke hev jî be, wê demê Seroka Meclisa Nûneran Kamala Harris ya Demokrat dikare deng bide û vê hevsengiyê ji holê rake. Serketina Komariyan di Meclisa Nûneran de rojek piştî wê yekê hat ku Donald Trump bi fermî namzediya xwe ji bo hilbijartina serokatiyê yên sala 2024 an ragihand. Careke din Libnan bê serokomar ma ji bo diyarkirina serokomarê çardemîn yê Libnanê meclis cara şeşemîn civiya lê ti berbijêrê nekarî bi qasî pêwîst dengan bêne. Sûyekê cotmehê erka serokomarê Libnanê Michel Aoun bi dawî bû. Ji bo diyarkirina serokomarê nû yê parlamento civiya. Ji 128 parlamenteran 112 di rûniştinê de amade bûn. Di hilbijartinê de Michel Muavet 43, Îsam Xelîf heft, Ziyad Barot sê û Suleyman Ferencî yek deng standin. 58 dengên ne derbazdar jî hatin bikaranîn. Serokê Meclisê Nebîh Bêrî piştî rûniştinê di daxuyaniyekê de diyar kir ku heft emîn rûniştina hilbijartina Serokomariya nû wê 24 ê Mijdarê were lidarxistin. Meclisa Libnanê 29 ê Îlonê de yekemîn civîna xwe ya ji bo hilbijartina Serokkomarê nû li dar xist û di pênc civînên derbasbûyî de ti ji berbijêrekê dengê têra bijartinê negirtin. Namzet ji bo ku bibin serokkomar divê li meclisê ji sêyan duyê dengan bi dest bixin. Sû yekê cotmeha 2016 an di rûniştina 46 emîn a ku li meclisê pêk hat de serokkomarê berê Aoun jî hatibû hilbijartin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar.